Bismillahirrahmanirrahim. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan pîreka ku bêhna xweş li xwe bide û derkeve derve, dibê ew pîrek zinakar e. Bêhnê li xwe dê û derdikeve derva ji bo ku zilam bêhna wê bikin û bêhna wê diçe wan zilama. Her zilamê ku bêhna wê kiribê wek ku bi wan re zina kiribê. Ebû Hureyra Allah Teala jê razî bê dibînê ku vaya pîrekek di ber re derbas dibe û bêhna miska wê tê Ebû Ebû Hureyra. Ebû Hureyra jê dibêje ma tê herê kû dirê? Dibê ez ê herime mizgeftê. Dibê here malê xwe bişo wê bêhnê ji xwe biba. Allah Teala mêja wî kesî wê pîrekê qebûl nake ku bi bêhna xweş herê mizgeftê û derkeve derve. Dema ku em van hedîsê hal û em dibêjin bi hineka zehf giran tê, bi zora wa diçê pê adiz dibin. Dibê tu zehf hişk dikê, tu zehf giran dikê. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam got bê çav zinayê dikê. Dest zinayê dike, dev zinayê dike, guh zinayê dike, ling zinayê dikin. Ev jî behra xwe ya zinayê dikin. Dema ku zilamek li pîrekeke rot û tazî mêzênê, ew çav çavekî zinakar e. Ew zinaya bi çav e. Destê xwe bidine hev, merhebayiyê bidine hev, ew zinaya bi dest e. Pevre xeber bidin henek û tinaza bikin û bikenin ew zinaya bi dev û guh e. Wextê ku em vaya dibêjin li geleka giran tê. Ew pîreka ku xwe rût û tazî kiriye, laşê xwe, bedena xwe vekiriye, xweşikatiyê xwe derxistine derve û zilam lê dimêzênê, wê çawa zilam zinakar e, zinaya bi çav dike, pîrek jî şirîkê wê zinayê ye. Ew zina Ji ber ku ew dibe sersebeb, ew zilamê ku lê dimêzênê û ew pîreka ku xwe jê re vekiriye, bûwe sersebebê wî zilamî û zinaya çav, ev her du jî şirîkê wê zinayê ne. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê her mêzandineke bi heramî tîreke bi jehr, tîreke bi jehr e ji tîrê şeytan. Dema ku zilam li wê pîrekê bi riza xwe lê mêzênê wê pîreka vekirî, heger pora wê, heger rûyê wê, heger qirka wê, stûyê wê, milê wê, welahasil xweşikatiyê wê li derve û lê mêzênê, ew tîreke bi jehr e. Ew tîra bi jehr li wî zilamî jî dikeve û li wê pîrekê jî. Yanî her du jî zerara xwe û gunehê xwe jî jê dibînin. Wadê wan vêya dibêjin, ya zehf zora wa çê bi wa giran tê. Heyra bila bi we giran newê. Dibê tişkîsî xwe dibêjî. Tu zaf giran diştexilî, tu zaf hişk diştexilî. Ev ne exlaqê îslamê ye. Exlaqê xwe xweş ke, uslûba xwe xweş ke. Heyra Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye. Êna xwe haşa uslûba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Xelet e. Ha got min bigotana li vê hedîsê min ev tişt lê zêde kiribana Min gotana, Kîjan çavê gul pîrekeke rût û tazî mêzênê çavekî zinakar a, herin wî çavî derxin bipeqênin. Heqê wî çavî peqandin e. Aha goyî dî min ev lê zêde kiribana, Pêxember negotiye wî çavê ku nezer kiriya, zinaya bi çav kiriya herin wî çavî bipeqêne, biteqêne. Ew negotiye ez bêya lê zêde bikim, hingî heqê waye hûn karin bêya te zaf giran kir. Yanî ew wî çavî erê li heramiyê mêzan, Pêxember û Allah û Resûlê wî negotiye wî çavî peqêna, te tiştekî zêdeyî ayet û hedîsê got, hingî karin vê yola te giran kir. Ew destê got destê xwe daye pîrekekê zinaya bi dest kiriya, ewî zilam û wê pîrekê got merhebayî daye wa desta jêkin. A ku ez wilo bêjim, ev hingî tu karê bêjî yaw te giran xeber da. Lê Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo ku tiştekî wilo negotiya, em nikarin bêjin. Ku ez bêjim, ha hingî min îftîra û bêbextî li Allah û Resûlê wî kir, hingî ji xwe dibime zalim û nikarim bê heyra welat te aşirî diçê, te giran xeber da, tu zêde asê dikê, tu dijdênê, karê wilo bêjî. Lê ku Allah û Resûlê wî wilo gotibana, Gotiban ew çavê ku nezerê bike ew çav zinakar û êdî bi ser de jî gotibana. Wî çavî bipeqênin biteqênin naxwe di cihê wê de ya. Got gotibê bipeqênin biteqênin peqandin û teqandin heq kiriya. Em jî em ê wê bêjin. Hingî kes nikaribe wela te giran xeber da. Got Allah û Resûlê wî tiştekî bêjin divê got em jî bêjin. Got Allah û Resûlê wî gotibane ew destê got destê xwe ew zilamê got destê xwe bidê destê pîrekekê. Pîrekan got destê xwe bidê zilamekî. Ew dest zinakar e û bi ser de jî herin wî destî jêkin got wilo bigotana. Em jî em ê bêjin. Lê piştî got negotiye em nikarin ji kîsî xwe em nikarin wî tiştî lê zêde bikin. Fêm bû? Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku hesinek li serê yekî ji we bikeve çêtir e jê go destê xwe bide pîrekekê ew pîrek hesinek li serê wê bikeve di serê wê re herê çêtir e jê go destê xwe bide zilamekî zilamek destê xwe bidî wê. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev gotina. Ev ne giran in. Tiştê zêdeyî wa guan bêjin ha ew e giranî, ew e aşirîtî. Pîrekan ku bêhna xweş li xwe xê, bi çi niyetê dibe bila bibe. Niyeta wê qenc bê ne qenc bê. Niyeta wê ku bi zilaman bikişêne ser xwe ne zilaman bikişêne ser xwe. Niyeta wê çi dibe bila bibe. Wala niyeta min e qenc e, tiştekî xirab dilê min de derbas nabe. Ya Pêxember aleyhisselam gotiye laneta Allah Teala lê ye. Em vêya bêjin ev ne aşirîtî ye, ne girantî ye û ne asêtî ye. Lê ku bêwela û pîrekan ku bêhna xwe ji xwe xê, ê ji bo ku zinakar e wî dê herê naxwe cezayê zinayê got çi ye? Mesela heger nezewicandî bê sed dar û heger zewicandî bê heqê kuştina. Got ez îdî ez bê ji kîsî xwe lê zêde bikim ji bo wî bêhnê. Ez bêwela îdî heqê wê kuştina, heqê wî zilamî Ji bo ku çav zina kiriye heqê wî zilamî kuştin ez bê bêjim ev haydi hingî ev bû aşirîtî. Lê ku Allah û Resûlî wî ev bigotane me yê ev jî bigotane welew zora hineka herê jî. Belê. Êdî tamam bi bêhna xwêdanê dernekevne derve gelê pîrekan. Da gavan dibêjin parfûmê, miskê, bêhna xweş li xwe nexin. Heram e, guneh e. Ma îdî bê mana xwe bila xwêdana ma bêhna xwêdanê herê xelkê. Yaw kê bi xwêdan dernekeva. Paqij, temîz, bê xwêdan derkeve derva. Bila bêhna xwêdana te jî neçê zilama. Însanê çi zilam çi pîrek ferq nake. Bila însan bi bêhna genî û qirêj û xwêdana te jî rehsiz nebin. Lê belê bila bêhna parfûma te jî neçê zilama wa tehrîk neke. Hudûdê Îslamê ev in. Hûn dixwazin qebûl bikin, hûn dixwazin qebûl nekin. Hûn Misliman bin, hûn mecbûr qebûl bikin. Bi we giran werê, bi we giran newê. Û adê got, ne Misliman bin, ji xwe gotina me ne ji we re ye, eleqa me ji we tune, hûn çi dikin bikin. Ji xwe li cem kafira zina serbest e, îçkî serbest e, qumar serbest e, fehşatî serbest e, qûnekîtiya zilam û zilama pevre serbest e. Hemû tiştî ev qanûnê beşerî layîq û demokrat, komûnîst û sosyalîst vî tiştî serbest dikin yani. Êdî gelî pîreka rîayeta tesetturê bikin. Rebê alemê emir dike dibê xwe teberruc nekin. Weke dewra cehaletê a ewil wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ula. Weke dewra cehaletê a ewil teberrucê nekin yanî ku xwe bixemlênê xwe xweşik bikê nîvê laşê xwe deverna vekê û derxê derva bidê nîşandan û derkevê derva dibê ev cehalet a. Dibê ev dibê cehaleta dewra ewil. Naxwe kîjan pîrekan ku xwe rût û tazî bikê, xwe bixemlinê, xwe xweşik bikê, deverine laşê xwe, heger pora xwe, heger rûyê xwe, çavê xwe, qirka xwe, stûyê xwe, milê xwe, welhasil. Ne hewce em yeko yeko navê wa bêjin. Ew pîrek cahil e. Ew di dewra cehaletê ya ewil de ye. Pîreka Misliman nuxmandî ye, xweşikatiyê xwe dibe şêrê. Rebê alemê gotiye ya Muhammed, ji pîrekê xwe re û ji keçê xwe re û ji pîrekê Mislimanan re bêje dema ku derketine derve bila tesettura xwe bi xwe de bikin, xweşikatiyê xwe veşêrin. Ya Muhammed ji pîrekê Mislimanan re bêje sûretê Nûr ayeta 31 de, ji pîrekê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin, namûsa xwe biparêzin, dawa xwe ji zinayê muhafaze bikin û xweşikatiyê xwe veşêrin. Xweşikatiya pîrekê ya ewil rûyê wê ya, serçavê wê ya, pora wê ya, stûyê wê û qirka wê ya. Got ev der xuya kirin. Her deverê wê xweşikatiya wê ey de bi xwe zanê. Harama gune pîreka Misliman wê got va tişta guhdarê va tişta bê hudûd û sînorê Allah Teala neperçiqênê. Ve men yeteadde hudûdallahi kesê ku sînorê Allah Teala derbas bike feulaike humuz zalîmûn bê ew zalim in. Wî zulm û neheqî li xwe kiriye.